Silav, êvar baş, şev baş, hevalnohê vîdarim hûn hemû başin, selametin. Îro ji wara pir nûçe pêşkêş nakim. Mêvanekê me ezîz heye. Bihêce Ferîde Demîr bi me re ye. Em ê pê re behsa meseleya jinan bikin. Di civaka Kurd de jin serdest in. Qet nebe wisa tê gotin. Çawa. Serdestiya jinan çawa pêk tên hat di nava civaka Kurd de. Tabii elbet li gorî civaka Tirkiye, li gorî civakên rojhilata navîn em dibêjin. Li Ewropayê ji xwe serdestiya jinê heye. Jin di biryaran de cihê xwe digirin, di siyasetê de, di nava malbatan de serdestiya jinê heye li Ewropayê. Di nava Kurdan de gelo di van demên de wê de dest pê kiriye yan wekî sosyolojiya Kurdan ji berê ve heye. Êdî ka em bibînin mîvana me jinekê Kurd e em hema xêratinê lê bikin. Mamoste Fehîce Ferîde Demîr tu bi xêratî. Silav, êvar baş, weşan xweş. Nav xêrê de bê. Pir kêfxweş im tu îro mîvana me yî. Ev demekî em di diyalogê de ne, tekîliya me heye, em diaxifin. Herî dawiyê me nivîsa te xwend. Di derbarê Türkan İpekê de tu ji nûpelê re dinivîsînî ne wisa ye daîmî? Belê ev sê salên dawî ez her heftê di nûpelê de bênaver dinivîsînim. Li berî wê jî hinkarê me hebûn ama ev sê salên dawî êdîm wekî karekî profesyonelî û daîmî dikim. Tiştek ku balam dikşîne Tirkiye te pir baş e. Tu Tirkî jî dinivîsînî. Lê ji Tirkiye te baştir Kurdiye te heye. Çawa ji kengê ve eleqa te wisa ji bo Kurdî heye? Ya rastî te dibêjin gere me li xwe dayîne ve kurmancî hevkî dereng bû. Yani tedî perwerde û tedrîsata me ji piçûkitî de heta üniversitê bi ziman û perwerde yani binê sîstema serdest derbas dibe. Bi vêya girêdayî jî hemû xwendin, nivîs an jî planên ku merû di serê xwe de çê dike mixabin li gor şert û mercên wê cîhanê ye. Lê piştî ku êdî em bêjin fikrên siyasî û hestên netewî hevkî di meriya da serî digirin yan germ dibin, merû ve digere ser pirsgirêka ziman û nasnameya xwe. Her çi qas merû yani em kesên yani kesayetî û pêwendî wê sosyal hebe ew kesayetî ji hin li ser hin hîmên dîrokî xwe digire. Hîm jî çi ye? Ziman e. Tiştê ku di ziman da hewîne yan ji tiştê ku ziman ji mirov re tîne meriya digîne nasnameyekî netewî an jî dîrokî. Paşê rewşekî ne normal e. Yani jiyana ku an hayî em tê de dijîn ji berê jî ziman dugar Kurdî dime de nîvî bû tiştekî nîvî bû di mal da di nav malê de em Kurdî qise dikin ama li derve wek tiştekî êtîmî an jî tiştekî bi dizî ev jî li ser nêrînên siyasî bû. Min ez bêjim perwerdeya xwe xêncî mekteba seretayî li Tirkiyeyê derbas kir. Elwir hema mezin bûm. Hekî ev bandora fikrê serî de dibêjim fikrê çepkirî yani ew derdor wê hevkî meriya kişand yani ez kişandim nav xwe ji Kurdî dûr ketim ama min ji bîr nekir. Bê çima çünkü malbat yani me her temîne ji kurmancî qise dikim. Alê din de jî ji zaroktiye de ew hişmendiya min pir zexm xwe girtiye û deme dibîne hişê min de jî hebû. Ciddiyet ev 10 sal ez li Kurdî vegeriyame. Ev ne fexrekî dereng mam lê mixabin jî bextewarim ku vegeriyam ser rihê xwe yani. Kengê te got ya divê ez binivîsînim, divê ez xwe îfade bikim, divê ez derdê xwe ji însanan re bibêjim yani nivîskarî. Nivîskarî kengê bala te kişand cara yekem? Ya ji nivîsê re sal, mekan, zeman bi rastî tune. Yani hemû nivîskarên pir serkeftî û pêşketî jî vêya belkî bibêjin. Nivîs li cem min du cûreyên wî hene. Yek hest e, yek fikir e. Gala hest heve bi xwe re fikra jî tune. Lê pê ku tu nivîskariyekî rim bikî, dewlemend bikî, ji te re fikir lazim in. Yani ez naxwazim tiştekî nostaljîk yan jî em bêjim kronolojîk bêjim filan demê filan. Lê hema ez bêjim hingî bîrfehmê xwe bûme û
veda jî hingî ji xwendinê hez dikim nivîs jî pê ratê nizanim wê pêşeroj ka qirarê bide ka ez serkeftîme û neserkeftîme di nivîsê de te bi Tirkî dest pê kir yani 15-20 sal heye te dest pê kir te kovara da rojnameyan de nivîsan te nivîsên ser rojevê nivîsan ê ser siyasetê piranî ser civakê te nivîsandiye 10 salên dawiyê de te dest pê kiriye tu bi zimanê xwe dinivîsînê serkeftinek pir mezin e yani ev nivîsandina bi Kurdî xwe îfadekirina bi Kurdî bi tena serê xwe heqeten ciyê pesindayînê ye serkeftinekê ez wisa dibînim Kurdiye herî xirab ji Tirkiye herî baştir ev ez wisa difikirim nizam tu çi difikirî lê baş e li ser xêrê be hevalê me jî te pîroz dikin mala te ava nayem hinek dakevin nava meselê pêşî İlham Ehmed daxuyaniyekê daye bi destûra te ez bixwînim tu jî eger godar bikî şîrovê te li ser hebin paşê em hêdî dî dadkevin nava mesela me mijara me ye esasî di nava civaka Kurd te serdestiya jinê pir berbiçav xuya dike yani ê jî di nava malbata me de jî tu zanî ez xwe ji Vartoyê me li herêma Serhedê tê bîra min nayê bîra min jin di nava civakê de serdestin yani ciyê biryara diya min lê bavê min nikare dengê xwe bike ev heqeten heqîqetekî ye rastiyekî ye yan tenê wisa xuya dike ka em ji te bipirsin tu jî ez bawer dikim ji Serhedê yî belê tu hinek dikarî muqayesa Serhedê û herêma Botanê û herêma Başûr Rojava hinek bidî berhev di temamê civaka me ya Kurd de rewşa jinê weke heve yan li gorî herêman diguhere pêşî em cihê bide İlham Ehmed bi vîya wê min pirsa xwe jî kir niha İlham Ehmed çi dibêje hevanno hevseroka daîreya pêwendiyên derve ya rêveberiya Xweser İlham Ehmed ragihand qonaxa hêyî gelekî hestiyar e divê ji bo Sûriyê sîstemeke nenavendî demokratîk were avakirin İlham Ehmed her wiha got diyalogê wan bi hikûmeta veguhêziya Şamê re berdewam dikin hene hevû dibînin li bajarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê bi duruşmeya berêxistinkirina bazara civakî em civakeke demokratîk azad ava bikin konferansekî hatiye li darxistin yani yeketiya esnafan li darxistiye anha ev nûçe parvekiriye anhaye di konferansê de nûnerên saziyên sivîl askerî partiyên siyasî keseyetên olî tê de amade bûn İlham Ehmed tê de cih girtiye daxfe ez tenê cih bidim axaftina wî ji ber ku nûçe dirêj e em wext wenda nekin dibêje em hîn di destpêka qonaxa jinûva sazkirinê dane li Sûriyê her çi qasî hewlên guhertina hişmendiyê hebin jî sîstemên desilatar ji bo parastina pergala navendî elbet li ber xwe didin yani basa Sûriyê dike ji bo avakirina pergala navendî Sûriyeya îro li ber xwe dide İlham Ehmed da zanîn ku tevahiya xelkê Sûriyê li benda guhertinên ciddî ye û viya dibêje hêviya me Sûriyeyeke ne navendî ye Sûriyeke demokratîk û pirreng e lê hewlên ciddî ji bo hîştina vê sîstemê wekî xwe tên kirin di desilatê de tenê kesayet hatine guhertin lê siyaset wekî xwe maye yani basa meseleya dewra Esad û ya îro dike pergal wekî xwe kesayet guherîne rexneyekî pir ciddî ye li hikûmeta nû ya Sûriyê İlham Ehmedê li ser diyalogê bi Şamê re jî agahî dan diyar kir ku di navbera Rêveberiya Xweser û berpirsên hikûmeta veguhêz de danûstandin hene guftûgû hene welatên navbênkar hene wekî Amerîka Fransa civînan amade dikin em jî wekî Sûriyeyî li hev dicivin li ser tevlîkirina hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê ya bi Wezareta Parastinê û hêzên asayişê ji bo Wezareta Karê Navxweyî nîqaş berdewam dikin entegrasyona Qesedê entegrasyona hêzên ewlehiyê ya navxweyî di çarçoveya nenavendîbûnê de ye li ser vê yekê lihevkirin heye helandin înkarkirina destskeftiyan tune ye yani Rojavayê Kurdistanê pergala heye ya Rêveberiya Xweser heta vê gavê wekî xwe dimîne kesekî tu sozekî nedaye hevanna vaya mühîm e İlham Ehmed di dawiya axaftina xwe de balkişand ser giringiya pêvajoya aştiyê ya ku îro li Tirkiye dimeşe ev pêvajo ji bo ewlehiya Sûriye jî gelekî giring e ji ber ku çareserkirina pirsgirêka Kurd ji bo herêmê tiştek gelekî giring e mühîm e mamoste te çi jî derxist ji vê daxuyaniya dawiya İlham Ehmed ya niha tedî berê digotin dengê defê ji dirîva xwe jî tê
İja naha em rewşa rojava nizanin. Tabii di hundirê yani li rojava bi têkiliyên nav dewleta yani têkiliyên hikûmeta Şamê û rojava ew derdora rojava çi qewime em sedî sed nizanin. Yani sadece em dikarin bêjin gere meru bi rêveberiya rojava bawer be. Yani bi gotinê wan û bi hêviyê wan an jî bi fikrê wan bawer be. Rojava îro viya xwedî statûyekî her çi qas em bêjin tedî me pîvanekî dan yani em li gorî xwe pîvan datînin em dibêjin bira a qasa be yan bira va be. Tabii ev realîte li gotin û kirin tim carî hevdû nagire. Ev di siyasetê de ji xwe daha zehmet e. Lewma ez bawer dikim rojava her tim tabii ihtimalen tehlike yan jî hin kesên hin derdorên ku xêra rojava naxwazin pirin ne hewceye meru her tim ertûn dibare bike lê heta niha ku bawer dikim rêveberiya xwe ser xwe gihandiye encamekî ew jî ji bo pêşeroja wan hin yani destkeftiyan mayînde dike. Nem hewceye bawer dikim yani ez bi xwe dixwazim mesela mitxwast ez bêjim ez bira ser xwe bûn heba. Ama ev li gor dimîne me li gor realîta siyasî yan jî navdewletî tişt cuda diqewimin. Sûriyekî ne navendî yani heremekî serbixwe qene be fena Başûrê Kurdistan bawer dikim ji bo me hemû Kurdistaniyan tiştekî xweş e û heta niha jî rêveberên rojava ev pêvajo bi rastî tevê hemû rîsk an jî hemû tehlîkeyan rin bi rêva dibin. Daxuyaniya İlham Ehmed jî ez bawerim li gorî vê realîtê ne sürprîz e pir xirab e ez werbêjim. Mala te ava niha em derbasî mijara xwe ya esasî bibin di civaka Kurd de jin çewa bû serdest ji kengê ve serdest e. Ser vê fikra te çi ez merak dikim? Ya aslında li vê tiştê meru dikare him li dîroka siyasetê mêzeke him ji dîroka xwezayan kesên ji rêzê. Me gotiye te got işte diyamekî evrê dayne bavê min nikare rake. Gelo tenê di malbata me de wisa ye tenê li herema me wisa ye yan ev karakterê civa Kurd e ev serdestiya jinê gelo. Ya du rojberê di Rûdawê de xeberekî hebû rojnamavenkî çû ba xanimekî İtalî min navê wî ji bîr kir xanimê li ser Başûrê Kurdistan lêkolîn kiriye xebat kiriye. Fikrê wî di derbarê civaka Kurd de tiştekî ecîb bû yani yê dixwazin dikarin wê li wê nûçê binêrin jî lê wiha digot yani tespîta wê Kurd ji jina re hurmetkarin civaka Kurd ji jinên xwe re hurmetkar e. Yani mafê jina hurmeta jina nav di civaka Kurd de heye. Belî rast e bi rastî heye yani em bêjin ez têxim du dewra zaroktiya min dewrekî ne pir siyasî bû lê aniha ez bi xwe jiyanekî em bêjim di nav siyasetê de yani cîhanekî siyasî dibînim. Wî çaxa mesela ez biçûk bûm el gund mezin bûm mezinên gund hebûn jinên gund mezinên gund bûm wan biryar dida hema jiyana gund wan bir rêva dibir yani şer çê dibû pevçûn çê dibû mêral hev dixist serê hev dişkandin lê dîsa jî jina nedîştu ev şer ev nadûbendî ev xirabî zêde bibe wek em bêjin rêveber yan jî serokên dizî her tim aramî her tim pêşengî dikirin. Qasekî min dît ez bêjim di jiyana xwe de ciyê jina jî hebû soza wan jî derbastî bû ev ne yani ev kevneşopiyekê hani em bêjin yek li gorî dewrê dihat hin însanên wê dewrê rin bûn na bawer dikim wan jî ji bavê xwe wan jî ji diya xwe wan jî ji mezinê xwe girtibû û hatibû di dewra xwe de ji bikar de anîn. Derbasî zarê wan jî bûn belkî derbasî tornê wan jî bûn îro her çi qas em pîvanên polîtîkî têxin nav van nirxan jî dawiya dawîn de di civaka Kurd de ciyê jinê heye soza wî jî derbastî be ama em nikarin bêjin bi gelemperî ev tişta wiha ye çünkü hin tişt li gor çandê li gor klasa yani ekonomîk li gor şert û mercên sosyal tên guhertinê yani hevkî jî
پرورده یا مروفا یعنی نه پرورده از بیجم هر یونیورسیته یان جی مکتبا بخونه اف پرورده تشتکی خوازاییه یعنی جی کفنه شوپیه جی چانده گلری جی در دور دی ده کردستان دا اف تشتا yani heye urunuşti ama ez ve kartım bejim لگور هن درفتان جدی گوهرتنه یعنی ده هر جواکی ده ev heye yani insanı خراب نيرين خراب يعني ينكو حرمات جهافرا ناكن zaten او لهر داري جياني هي كو يك جبر وسادم يكو يرو برسكريكا دنابرا جنو ميرادا يانش برسكريكا جنا بيه يكيمين problem belki çendem duyamin seyamin problema cihane yani tabii ki bandora ücreti Kürdistan'ı çedve ama bıyamın jinin Kurd hertim karibine kısaykın su hadi soz bine u bandora vanji le ser civake çebiye ku Kurdistan evqas bindes u evqas metingeri le ser zede bu disaje hatta emmejin İro belki Kurd le ser hamdi xubun evji hevki bi saye keda jinaya ezbejim yani ne aliye politiki ji bo jiyanekê xwezayî dibêjim yek ji tiştên ku ez mereq dikim daîma hûn zanin li Ewropayê jî li Bakurê Kurdistanê jî li Rojava jî di gelek saziyên me de jin rêvebirin heta êdî hevserokatî çêbiye serokek jine yek mêre bi giranî heqeten merov hinek wisa bê alî li meselê binêre دوان rêveberiyan de jin bûne kopya mêran yan rengê jinê tevlî biryaran dikin ez wê de hinekî şüphê dame ya niha meru di hin mijara da nikare sedî sed bêje rastî yan nerastî siyaset jî bi jiyanê re tê guhertinê hin tişta li xwe zêde dike him tişta ji kêm dike yani gavadin me got ya di civaka Kurda bandora jina hertim hebu lê ev bandur ne li qadên civakî di nav civakê de wekem bêjin xwedî ew ku be xwedî hêzekî rêveber be lê siyaseta Kurd yani siyaseta ev pênce saliyê em bêjin li Kurdistanê ji şerê serxwebûnê bigre heta daxwaza em bêjin heremên xweser yan ji xweseriyê wê hertin anî em viya qebûl bikin yani viya em nikar ez bixwe ya qebûl dikim û ve naşêrim wî çer kir ez bêjim nasnameya jinê ew bandora wî ew giraniya wî ew xweşikbûna wî yan jî ew aştixwaziya wî derxist nav civakê anî kir nav civakê kir evekî şaxekî ji rengên civakê tabii ki karakterekî politik jî daye çünkü dawiya dawîn de tevgerekî politik gere hin tişta jî li gor berjewendiyên xwe bi nav bike migava din gotiye ewa hebû ew cudayî hebû yani hin cî pir baş ve hin cî pir xirab be yani şoreş heyî jin ji mal derxist û kir hevkî daha hevkî zêde dît yani da ber çav ev jî ji boyê me yani ji bo jenerasyona min tiştekî mühim e çünkü dawiya dawîn de civak ji min ji xwenga te ji diya te yan ji eqrebayê me pêk nayê milleteke û hezar bi milyonan însan tê de hevî û newek hebin guhertinên yekemîn ez bêjim jin ketin nav civakê û xwedî li mafê xwe derketin yani him maf xwestin dîtin ku ew mafê ku li malê têra wan neke yani têra wan neke ew mafa zaten mafê malê tenê mafê jinê nîne rêveberiya civakê berê her tiştê jin ket nav rêveberî çi ye fikir xwe îfadekirin daxwaz û hayîbûna ji hin mafên dîrokî ye rêxistinê hevkî ev da jina yani ev çi bêjim ev îrada wan hevkî ew kir nûjen kir yani net bendewariyê me tiştekî din e mesela tişta tu dibêjî tu basa mafê jinê dikî di biryaran de cih bigire ama em jî wekê civak em li bendê ne ku rengê jinê serdest be di biryaran de rengê jinê çi ye mesela heta niha di saziyên me de wextê ku mêr biryar bide mêr em zanin çawa ye tecrüba me ya 100 salan heye wextê ku jin bibe rêvebir فرقیه وی چیه؟
ew çi fayde bîne ji civakê re rengê jinê çi ye wextê dibêjin rengê jinê bila xwe di biryaran de bide der çi ye rengê jinê mesela estêtîk e xweşî ye sanat e huner e tolerans e divê em li benda çi bin çima divê jin bibin rêvebir mesela çi ji me re tîne Ya hefta berê dîsa raporekî eşkere bû nizam we jî xwe nexwend têda netewên yekbûyî yani wan wê rapor eşkere kir û di wir de tiştekî hebû digot rêveberiya di binê destê jina da ew hevkî zêde maf an ji aramiyê bi xwe retîne wek pirsa we çi ye mesela yani hin jina me rû jê derxe tabî yani ev tiştekî karakterîstîk em nikarin bêjin hani jin sedî sed pir rindin yan jî mêr sedî sed pir xirab in ev na ama dawiyê de di jina da aşitî daxwaza xweşbûnê heye yani estetik jî heye çêkirin û bi rêvebirinekî bê şer û pevçûn jî heye yani jin li gorî me ez nabêjim siyaseten ev tiştekî sedî sed derbas dibe sadece ez nêrîna xwe dibêjim yani tişt em zû çareser dikin li hevketin hêrsbûn ji hev qarandin hevdû nexwastin pir dibin ew yani di dilê jina da pir tune yani ez viya pir bawer nakim aliyê din da mesela jin daha nêzîkî jiyanê ne rastî jiyanê daha rin dizanin problemên zarra çi ne ên mezina çi ne ên malan çi ne feqîrî çawa ye newek berê her tiştê hesta newek hevbûnê dizanin yani merûwek hev be çawa ye newek hev be çawa ye van tişta dikarin yani çareser dikin ji xwezayê hez dikin van tiştana ez bawer dikim tiştên ku jin hevekî jina ji mêre cuda dike ez tirsim ev hinek teorî be çünkü di pratikê de ez rast hatime jî yani ez di gelek saziya da xebitime ku jin rêvebirin me tirsiyekê ji fikarekî jina heye hewl didin xwe îspat bikin di rêvebiriyê de ji ber vê yekê ciyana ji mêran dijwartir dibin sert dibin hem di biryarê xwe de hem tevgerê xwe de çünkü ew her sazî rêvebirê wan ê jor jî hene ji bo ku xwe îspat bikin heqeten ji mêran cudatir tev digerin heta dijwartir di eskeriyê de jî wisa ye di sivîliyetê de jî wisa ye nizanim gelo ez şaşim çima mesela tu dikarî nûmuneyekî bidî ku filan sazî de jin serdestin û rengekî cuda têde xwe daye der mesela Avrupayê jî ne tenê nava Kurdan da Avrupayê jî berê ez bawer pardon yani sırf mesela ez carnan diçim daireyên dewletê jî li vê derê jî eger mêrek te pêşwazî bike tu dikarî pêra bidî bistînî yani ew pîvanê wî wisa dijwar ku rêl pêşiya te bigire tune ama wextê ku muxatebê te jin be mesela merû nikare pêra nîqaş bike qural çi be qayde çi be duyê de îsrar dike yani mîna ku wextê ku bikeve nîqaşê bi tere bikeve bazariyê jê tiştekî kêm dibe ew tirsa wê ez dibînim di sazî me de jî ev mantiq hebe mala me xirabiye mesele ew e ya niha ev li gorî welata û li gorî civaka û netewa diguhere ez nabêjim ev tiştekî sedî sed li her derî dunyayê derbas dare ama alîkî din de jî li her derî dunyayê zaten em mîr û min gotiya problema wekhevîbûnê yan jî problema mafê jina îro problema herî li ser tê qisedan an jî herî tê jiyanî ye çima ez neymî Kurdistanê tevahiya dunyayê bêjim yek problem ew e ku daxwaza wekhevîbûnê ji bavê berê de heta îro heye û li her derê jî hîna dijî yani bê çim yani jin ew jinê ku tu terî di saziyan da xwedî yani bê navber ya bê ew bê şik li ser qanûnê disekinin çünkü ew bi kedekî giran hatiye wê derê yani heta îspat kiriye heta hatiye wê derê wê xwedê dizane bi çendik û çend şer daye yani
belki malbat, belki civak, belki mektep, belki evciye kar. Yani problem çiye? Problem de hukuka, cihanı da hukuka heyi da yan naha da wek hevin sedi sed nay kabul kirin. Yani îro te dê jin dibêjin ya hani li Avrupayê jî işte mir 2000 bigire jin û mir aynı karî dikin jin 1500 digire. Çünkü ji ber çi hukukekî tune hukuk gava tune ve garantiya tişta jî tune. Zaten problema yani bingeha problema mafê jina ev e wek hêvîbûn li her derî li her cî gava di hukukê ev çend sal e dünyayê mafê jina qebûl kiriye yani bi tevahî hîna jî nehatiye qebûl kirinê di heftê û neha da em bêjin netewên yekitî mafê cedawê qebûl kir deklarasyon pardon peymana cedawê qebûl kir 3 sal şûn da kirin meriyetê wî am serê xwe negirt no du çara da em bêjin deklarasyona Pekinê cardan hat niqaş kirin hat qebûl kirin duwan her duya da jî hema mafê jina ji neh mafên mirovahiyê yek hatiye qebûl kirin û ji dewleta xwestine vî mafê di qanûnên xwe da di saziyên xwe da bi cih bikin û li gorî wî xebat bikin. Ev çi ye mînak? Ev jî mafê perwerdê mafê nezewcandina zû bi zû te dibêjin ya zewcî zarokane va problemên ewlekariyê ewlehiyê problemên tenduristiyê vana sedî sed gene ji alî dewleta da werin qebûl kirin werin parastin û yani piştgirî lê bêdayîn vana hîn jî yani di dewletê herî modern da ji di Fransayê di İngiltere'de de Almanya'da jî vana hîne sedî sed nehatine qebûl kirin ji ber vîya jî yani jin li filan derê aha tev digere li bêvan derê aha tev digere ev tiştekî normal e çünkü garantiya wê tune bi şexsî bi ked bi zihmetî hatiye wê derê bawer jî dike wî bi cih bîne ew ê karê xwe rin bike demegava din got ya perfeksiyonîzm ew hevkî yani estetik hevkî di karakterên me de hene yani em naxazin yani demegut neheqiye nekin aslında ew neheqiye yani neheqiye naxaze neheqiye bike kanun çibe yasa çibe li gorî wî tev digere ji te yani zirarê jî nadete ji te re torpîl nake em werin Kurdistanê yani em nikarin van pîvana giştekî li Kurdistanê bînin li Kurdistanê bikin û bêjin li Kurdistanê çima hay çima hene dawiya dawên de Kurdistan hîna bin desta da ye yani her çi qas yani du alî bi dest û piya bixazin yani yek hevkî xwe xilas kiriye ya dinê jî li ber xilasbûnê ye ev tiştekî din e ama dawiya dawîn de hîna xeterî hîna metirsî li ser jiyana Kurda pir e hîna civaka Kurd civakekî şer e û di nav şer da ye bi encamên şer de jî bi psikolojiya şer jî lewma jî yani nizanim tu behsa kîjan saziya dikî dawiya dawîn saziyên Kurdistanê jî yani saziyên heyî saziyê şer in pir cara ji aliyê mêran ve ji aliyê leşkeran ve hatiye avakirin û xêzkirin û li jina jî hatiye em bêjin parvekirin ama dîsa jî dibêjim şert û mer jî Kurdistanê ne wekî İngiltere Almanyayê hîna li wir sazî tûnin hîna li wir hukukekî rûniştî tune hîna li wir sedî sed mafên li gor qanûnên navdewletî tûnin ev qanûnên ku an hal Kurdistanê em dijîn an em xwe lê digirin herkî ji qanûnê xwe zayîn e yani yê di dilê me re derbas dibin yê yani herkî ji ewa îdealîzmê têne belkî Kurdistanê de rêveberî çêbe hukukekî were ortê ew mafên ku yani di peymana cedawê û Pekinê de hatine dikin belkî rêveberî me jî bikar neynin Na rast e mala te ava em derbasî mijarekî din bibin mamoste niha ez dixwazim tabî behsa te jî xebatê te jî bikim lê niha divan demên dawî de nûçe derdikevin di nûçe de mesela narkotîk ez hema bînim ser ekranê li Bakurê Kurdistanê fuhûş bikaranîna maddeyên narkotîkê gelekî zêde bîye di nava ciwanan de merû çawa dikare pêşî lê bigire sedem çi ye ev çawa pêş dikeve ev meseleya bêexlaqiya li Bakurê Kurdistanê
nava civaka me de. İdiye nizanim gelo sistema polîtikayekî taybet e dewleta Tirkiye bi rêve dibel bakur yan tiştekî xwezayiye wisa derdikeve. Çi ye mesele? Te qet lêkolîn kir, te qet xwand ser vê meselê? Ez zanim eleqa te heye ji bo vê meselan ji bo wî dipirsim. Belê spas çendekî berî ji min jî kirim jar nivîsekî jî li ser nivîsî. Bi rastî ev encamekî polîtik e. Yani devlet bi zanetî van kara dibe Kurdistanê û di nav ciwanên Kurdistanê de jî belav dike. Bi destê xwe û bi destê hin hevkarên wek ji wan re dixebitin. Yani ev tiştekî sürpriz e na. Li her derê cîhanên ku yani mîna kêfiye hene. Di navbera serdest û bindesta da ev fuhuş, çete yani mafya, maddeyên hişbirî wek taktîkên şerin. Her devlet jî her metin yani her devletên serdest yê bixazin yê ku birizînin li dijî wan van tişta bikartînin. Helbet ev tê guherandinê tiştekî bala min dikişine belkî sedî se ne beramber be. Di salê şêst û heftê de li Tirkiye heta heştê jî tedê wek enflasyona rêxistinên çepkir hebûn. Hem gelek rêxistin hebûn. Yani navê wan niha merû bide ser hev dehev nav dertên, dehev rêxistin dertên pêş me. Him li yani ne aliyên Kurda jî hebûn lê tevayî li Tirkiye. Gava em li xebatên wan, li encamên wan rêxistina, li armancên wan û li têkçûnê wan mêze dikin. Yani nebêjim bire boxtan nebe ama wek planekî tu dibê heye li ortê dewletê hin hêzan ciwanên Kurdayê wê dewrê çûne bajaran ji bo perwerdê, ji bo xebatê, ji gundan, ji bejahiya Kurdistanê çûne Tirkiye pê wan mijûl bikin yan wan têxin nav tişta nehêlin bira bi serê xwe li gorî xwe tişta ava bikin nîvê pir ciwanên Kurd kaş nav wan ewa kirine. Nav wan satiya kirine. Em mêze dikin tek çûne kî çûye Sivas çûye, zarên Sivasê çûne, Ezirganên çûne, Erzurum çûye, Diyarbekir çûye. Yani ev tiştekî wiha di salê şêst heftê heta nîvê heştê jî hat kirin ama bi rêbazên siyasî. Piştî gava li Kurdistanê tevgerekî nû çêbû û bilind bû li her derê yani wek bû pêşenkên civakên Kurd êdî ji wan tiştên xapînok dûr ketin berê xwe da şoreşa li Kurdistanê. Em mêze bikin ji heştê heta 2000 em pir dengên zarên Kurd di nav tişta da nabînin. Em pir zarên Kurda li xêncî karên siyasetê û rêxistina Kurd li cîkî nabînin. Orada jê çêbû bêjin ji milên partiyên legal hemû ji ciwanên Kurd bû. Yani sirkülasyona Kurda di nav Kurdistanê de digeriya. Ev jî mesela rêxistin pir mezin bû, pir fireh bû û pir jî serkeftî bû. Çünkü nüfus nediçû derva. Bi karekî din re mijûl nedibû û hemû hêz, hemû enerjî ji bona em bêjin daxwazên netewê yan jî ji bona armancên siyasî hêz didan rêxistinê. Lê piştî 2000 em hatin 2015 li Kurdistanê şerê bajara çêbû hat qewmandin. Di wir de şikestinekî mezin çêbû di navbera ciwanên Kurd û rêxistinê de. Yani ew pira ew sirkülasyona hevdû xwedî kirin şikiya qetiya ji hev. Civak û ciwan mal alîkî, rêxistin jî mal alîkî. Mixabin di nav demê de tu carî hevdû yani qanî nekirin an jî xwe negihandin hevdû ew berdewamiya çê nekirin. Di vî navberê de zaten devlet amade bû. Yani bir plan, bir proje bû bawer dikim. û dewletê hemû taktikê xwe, hemû plan û projeyê xwe li ser xapandina yan jî dizîbûna zarê Kurda ama ciwanên Kurda amade kir. Aliyê din de jî zaten piştîkî ew 5000 şewtandina gunda valakirina bajara, valakirina bajarên Kurdistanê ew nüfusê derbasî bajarên Tirkiyeyên bû. Di wir de jî em bêjin bi milyonan Kurd hebûn, ciwanên Kurd hene. Yani
نیوی نخواندینه بیکارن بی ایشن حتی جیه کی باوریاوان هیویاوان چاویوان کردستانی بو گاوه او شکستینا چه بو جوانین لکردستان جی لترکیه جی هذا کی وکس چه بیجم به خودی من به سری من او دولتی افرسنده بکار آنی به دستین چتین خوان لگور برجواندین خوان لگور پولیتیکاین خوان سیاسی جزار کردا جوان کردا چتین مافیای آوا کرد به دستی وان اف ماده روش به روش بر بی کردستان شاند هم لکردستان جوان yani خست جوان yani kırınavi felaket hemşi li bajarên Türkiye neha li bajarê Türkiye mesela dibêjin ya suç bölgesi tu gava li wan taxamê zedikî ji sedî not kurdin Kurdê ku piştî şerê nodî gundê wan hatine şewitandin malê wan hatine xirabkirin ew çûne Türkiye çûn Türkiye'ye torelî kar tune bû xwendin tune bû بجيبون تنابو مالباتي çok şükür emeletek qerevalıgın jî devlet ve fırsende qed hele jmera yani hem aqasa hejmar nüfusi mehebe aqasa ciwani mehebe hem jibe tiştekî li gotina te zêdekim mamoste dibe ku tiştekî din jî bandor lê bike dîplomeya ku ciwanên me bi dest dixin ji mektebê Tirkiye bi kerî tiştekî nayê bi dîplomeyê me nikarin ji xwe re karekî peyda bikin pê îdara xwe bikin bi xwedana aniya xwe bixebitin ev jî ne sîjek ji wan sebebana yan jî baweriya gencê me bi mekteba miriye dibêje ez mekteb bixwînim ew xwesa salê xwe bidimê û dîplome bigirim bê fayde ve çima biçim emrê xwe bidimê nikare mesela li Bakurê Kurdistanê ciyê ku meriv bikare be bixebite jî tune ye fabrîqe be atölye be ciyê hilberînê be ew jî tune ye vana hemî nabin sebeb ku buhraneke aborî çêbibe bu krîzekî ruhî çêbibe û insanê me nikarin ji nav derkevin û berê xwe didin qezenca herî hêsan hem narkotîkê difroşin hem bikartînin tabii ev jî çawa ku tu behs dikî siyasetekê dewleta Tirkiye îspata wê yekî hem li Bakur zêde bîye hem jî li Rojavayê Kurdistanê dewleta Tirkiye bi rêya hin mirovên xwe li Rojavayê Kurdistanê jî ev karê bêexlaqî gelekî bilind kiriye yani asayişa herêmê operasyona li derdixe li hember wan pir însan têne girtin û fuhuş jî dîsa di wê çarçovê de ye yani qezenca herî hêsan ji ber ku bi rêyên din nikare qezenç bike mesela tu van kara li Almanya nikarî bibînî Almanya dewletekî sosyal e kerem mamoste ya rast e ama tiştekî wa heye dawya dawên de metingerî bi yek ji yek xalekî yan ji yek metodekî nîne yani gelek cüreyên gelek ew wî hene yani çi bêjim rêyên wî hene zaten li Kurdistanê tişta ku herî me dêşîne herî me diwestîne ji ev e çi ye dewlet bi zanetî dixwaze civaka Kurd ji hundir de hilweşîne ji hundir de birrizîne ji bo vê jî zaten ji xwe re plan û projeya bikartîne em boî çi carcara bi rastî yani ez bêjim em çima bira şer bisekine çima şer bisekine êdî em yani hatine astekî wer vî şerî em westandine miletê me westandiye aliyê din de bandoreke wî ekonomîkî sosyal jî heye cihê ku şer lê ve zaten xizanî feqîrî rêyên reş em bêjin karên pişberdê van tiştana zêde dibin ama ez tevê gotina we nabim bê çima Sadî jî ciwanê me li Tirkiyeyê dixwendin li üniversiteyê wan dixwendin û karê xwe dîştin diçûn tevê rêxistinê dibin yani bandor ne ev e bandor dirêjaya şer e bi taybetî jî polîtîkayên dewletên ku li ser Kurda him li bajarê xwe him jî li Kurdistanê de ferskirinê problem ev e şer bisekine wê kar jî ava bibe wê mekteb jî vebin wê însan xwe li gor hin exlaq jî bigirin berî her tiştî niha li Tirkiyeyê problemekî exlaqî yani problemên moral hene dewlet
demoralize biye yani ali kanuni xuda ji ali dihundiri sazî xuda ev karana devlet bixwe dike gava hukuk were vî halî bêguman zaten kartune iş ve nabin kes pera qezenc nake kes xeyalan çi nake kes xulgorî him tiştên xweş jî nagire yani bandora ez buya min van tiştana bandora şerin yani hatta şer bidome ev şerekî pir dirêj bû bandora wî teze dertê ortê yani hatta niha birastî me sadece şer li di navbera du hêzan de didît aqasa hatin kuştinê aqasa filan kesê aqasa kuşt vî alî aqasa hat kuştinê me sadece ev didît yan jî filan partî ha got bêvan partî yani li ser me şer didît ama teze em dibinî da di nav civakê de encamên şer dibînin malbat çawa perçebûne zarê wan çawa ji dest çûne çawa zarê xwe perwerde nekirine neparastine çima neparastine malekî rad be li gund mala wî şew yani malbatekî mala wî şewitî tere Mersinê Edenê bi zorê xulekî xanî dibîne xwe davêjî êka ew bikeve derdê nan bikeve derdê xanî bikeve derdê perwerdeya zara xwedî derketina zara çavê wî çe li ser dibe bir here pera bîne de êdî ez zikê xwe têr kim çertîne ew zane em hêdî bi encamên şer encamên ku şer di nav civakê de çi perçebûn çi hilweşandin çêkiriye em teze dibînin biya min Min du gotinê te dan ser ekranê ev ji bo min tespîtên pir girîng bûn piştî şer em ê encamên dramatîk yên şer hêz zelaltir bibînin veya mühîm e ya din jî mêtingerî tenê bi rêbazekî çê nabe ev karên qirê jî cûreyekî mêtingeriyê dagirkeriyê ye xirabkirina pergala civaka îro ya Kurdan e evana tiştê mühîm in mamoste gelek spas dikim ez hinek dixwazim behsa berhemê te bikim niha destê te de xebat çi ne tu ser çi dixebitî tu çi dinivîsînî di rojên pêşme de mesela merov çi dikare bibîne weke berhemên te ez zanim tu ser kitabekî dixebitî ama tu nek ji me re bas bikî ji bo em bikevin heyecanê spas dikim ji bo gotina we yani ev tiştên ku me li ser qise kir dibe merû giştikî neyne ziman han kêmasî tê de bin ama êdî em zemanekî wer zû dane herkes her ro her tiştî dibîze ez naxwazim pir dubare em bikim çünkü li ber çav e zaten medya di destê me giştî qaday mixabin mêtingerî tiştekî xirab e û Kurdistan jî xirabkiriye ez bêjim qefat bikim ya niha mixabin ev serdema em tê de him avantajê wî pirin him dezavantajê wî pirin berê digotin sed sala filozofa sed sala edebiyatçıya sed sala zanista zaniyariyê êdî ev sed sala tune êdî sed sala em bêjin dijitalizmê heye yani li dijî me hişê me hişekî xwezayî ye li dijî me ji hişê çêkel heye yani êdî du hiş di ber hev didin nizanim kîjan bi ser bikeve ev avantajê hene ama pirayî dezavantaje yani naveroka edebiyatê ji hat guherandinê naveroka nivîsê ji hat guherandinê yani pîvan û nirxên nivîsê û tiştên li gorî wî ji hatin guherandin çünkü zêde bûne pir zêde bûne nivîskar zêde gotin zêde mijar zêde nekokî zêde xweşî zêde di vir de problem dertî tiştekî mayînde û bi kalîte yani ez bi xwe nivê pir li hêviya vê tişte me an jî xwe li vê tiştê digirim xwesteka min e kitabekî ji berê de hebû lê gotar jî pir xweşê min terin ez werbêjim yani zêde gotar yan jî gotarê din him hevkî edebî hevkî siyasî hevkî em bêjim civakî ev jî mijarekî edebiyatê ye yani ev jî beşekî edebiyatê ye bandora wî jî biya min zêde ye îro dawiya çünkü ewa xwendevanan ketiye yani him hejmara wan ketiye him bala wan kêm biye him jî daxwaza ji bona hin tiştên demdirêj û dudirêj
hatiye guherandinê ji bo naviya jî ez dixwazim tiştê di navbera her duya da bikim. Yani gotar pirkêfa min jê tê ji ratê lê bikaribim yani ew quweta min hebe tekstekî romanê di destê min daye salek ku nîve hîna min las nekiriye. Dixwazim romanekî ji an çend romana jî binivîsim ama nenivîsinim jî bi rastî qet xwe nayişînim xwe nawestînim. Yani car heye merî nizane tam çi çi ye. Çi ji meriya re bi xêr ez bibêjim. Niha tu di nûpelê de dinivîsînî ev nivîsa te ye. Canan erê nivîsê te dema ez digirim min di YouTube'a xwe de jî xwendine. Hevan eger û mereq dikin hevala Behîce Ferîde Demîr nivîsî wê bixwînin di nûpelê de niha li ser ekranê hûn dibînin hûn dikarin biçin wê derê. Ev nûpel باور dikim hevalê Güney Aslan bi rêva dibe û gelek serkeft ye. Yani rojê bi milyona kes dikevînê dixwînin û nivîsê te jî gelek tê xwendin. û hû hem Kurdî ye û hem Tirkî ye. Baş e? Ez tiştekî bêjim. Keremke. Niha pîvanên medyayê hat guhertinê. Yani medya navendiya berî êdî nema. Ji bo wê jî êdî medya şexsa heye. Yani lewma jî di qadên yani torên medya sosyal da hin cî ji bo nameriya wek yani sedema sudwergirtinê ye. Nûpel jî ji bo min hevekî bû cihekî wiha yani bi rastî ez tê de azad dinivîsim, bi dilê xwe dinivîsim, bi kêf dinivîsinim û polîtîkaya nûpelê jî ez li gor medyaya tevahiya Kurdistanê ye her çaraliye dibêjim. Objektif dibînim. Hêvî dikim ew jî bi ser bikevin, ez jî bi ser bikevim. Sadece tiştekî dixwazim ji temaşevanên we re bêjim. Hefta borî we jî parve kir. Bi rastî yek nivîsa herî ez jê hez dikim. Li ser Türkan İpekê min nivîsî. Ew nivîs were dîtin ne ji bona min bire ji bona Türkanê ve. Hevalekî dipirse dibêje çima hemî nivîsê xwe bi Kurdî nanivîsîne. Mesela çima Tirkî xîtabekî dike derdê wê çi ye? Çima Tirkî dinivîsîne? Wala ji ber tembeliyê û ji ber rast bêjim qet îcab nake derewa ya pardon yani ne rast bêjim. Tamam. Ji tembeliyê herkî jî demigava din destpêkê de gotiya hişê me otomotîkman pir bi Tirkî ra teretê. Yani xwendin qisedanên deha sal ew perwerda mal mixabin Tirkî di serê me de kiriye tiştekî otomotîk. Yani zemankî min got ez Tirkî nenivîsim min dît ew tiştên ku min girtine di serê me de pir min değişînin ya min got ez vana bavêm derve belkî yaxa xwe jî xilas kim paşê derbasî kurmancî bibim. Yani tu qestekî min ê were ez bêjim îlan bira Tirk bixwînin filan bira bixwînin dawiya dawîn da pir zimanî tiştekî xweş e yani em jî wayê li van dera dixwazin zimana hîn bin çünkü em bi hev re dijîn di her zimanî da xweşî hene yani tedî merû gava sezana ku Tirkî gudarî dike xweşî dide meriya an ne xirab e lê ez sedî sed bi zanetî jî nanivîsim sirf dixwazim tişta ku di serê me de hê jî ew bikim vala kim. Rast e. Hevan me vîdyoyekî taybet çêkiribû li ser nivîsa hevala Behîce ew jî ew bû ez ji we re hema bêjim Ozan Seydxan ya Ozan Seydxan mîvanê bû. Ez anî nîşanê we nedim hûn herin bikevin nava vîdyoyê min ê beşa zindî hûn ê bibînin. Ka ez dikarim vê derê nîşanê we jî bînim. Bawer dikim vîdyoya herî hatiye temaşekirin ew e mamoste min lê mêzekir hejmara bîst yek hezar e. Yani vîdyoyê izlêde hatin temaşekirin jî hene lê ew tabî yek ew nû hate weşandin. Yani bawer dikim ew biçe heta 100 hezarî jî. Wisa xuya ye. Ka ez hema nîşanê hevala dim eger hevalê mereq dikin dikarim biçin temaşe bikin rast e. Ez ê dem bidem nivîsê te bixwînim ama mamoste dixwazim tu yani heftê carê nebe jî li gorî wexta xwe 2 hefta 3 hefta carê tu bibî mîvan em hinek wisa meseleyên civakî şîrove bikin ez pir kêfxweş dibim hevalê me jî wisa dixwazim. Tevlîbûna hevalê jin gelek kêm e. Ya temaşekirina YouTubeê hem wekê mîvan. Tu zanî çi qas zehmet e em mîvanê jin bibînin?
hakikaten. لكن أجوار دكارم ده حب بيسحب نيفانا ببينم دلي راحت دلي راحت بقولن تشنابه د کوردستانی دا gelek kesin kesayetin heja hene bawer dikim birastî jinên Kurdên pir hêja pir serkeftî û bi xwedî fikr û ramanên azad û li gor xwe ji hene hêvî dikim bi ew jî derkevin ser ekranê dawiya dawîn dünya hatiye guherandin tê guherandin em ne li hêviyene ku işte yani derkevin televizyonekî filan bêvan zaten televizyon îro de em bi xwe televizyonun destê me dawiya em televizyona xwe dikarin çêkin yani. Hevan nû vîdeo ku bas kirin hal ser ekranê ye hunermenda me 34 salin di zîndanê de ye Türkan İpek bi navê hunermend Dilar jê re dibêjin hevala behîce li ser wê nivîsî bû û me jî hakikaten bala me kişand yani pêşî wextê min nivîs xwend min got muheqeq divê ez bernameyekî li ser çêkim îja kesê ku herî zêde Türkanê nas dike hatta wî bixwe Türkan aniye xistiye nava faaliyetên çand û kültûrî pê stran daye gotin folklor falan paşê jî Türkan İpek biryara xwe de nod û yekî de diçe evê Bekayê li wê derê jî tevlî şer dibe û bi şiklekî têgirtin di nod û yek nod û dudiya da têgirtin 34 sale ji di hepsê de ye ya tiştê ez fehm nakim dünya alem tê berdan piştî 30 sala Türkan İpek çima naye berdan piştî 30 sala derdê dewleta Tirkiye çi ye pêra nexweş e jî pir nexweş e yani di bavî wî neh sal berê nexweş ketiye seqete li Erdê diya wî wefat kir malbat perîşan e yani dramek pir ecayîb heye ecayîb ez ê şandim ji ber vê yekê min bername çêkir tu çi dibêjî ser vê jî xwe îfade ke paşê em xatir ji hevala bixwazin hamiste. Spas mamoste birastî wê ew ez jî pir êşandim. Zaten wek gelek kesî min dengî wî merak dikir. Yani me dengî wî zanî bû çünkü çaxa em li gund bû bi gêrî la rebantê koma berxwedan dihatin û dengê zozanê, dengê mizgînê, dengê ev denga yan pir em ew dikin bala me dikişan dilê me me jî hez dikir. Hatta filamê wî bile yani hişê me de razberiya me de hebû ku me digot dawet da me gulgulî hevalekî belkî navgudarî bike silav jê re me di dawet da pir gotiye lê me nizanî ev kî ye yani kî ye me digot hatta me digot belkî lê çok şükür way saxe mixabin di hundir daye yani devlet hûn jî dibînin di van salên dawîn da ewa mafên girtiya dişewitîne mafê wanê derketinê carek du cara bişewitîne her carê neh me şeş me zaten dike 2 sal 3 sal viya jî bizanetî dikin yani wer dikin ev însanana êdî ji hev bikevin yani birizin hişê wan bedena wan û êdî nejin yani bibin miriyên sax ev ji ber viya ye silav û hurmet hezar carê ji wê û yê fena wê re aliyê jî spas dikim ji bo vexwendina we wele dibe kêmasîkî hebe deka çi bêjim ez profesyonel nînim û pir jî yani hînê ekranê jî nebûme Wala hevala me çi dibêjin em nizanim ama bi xwe ez bi xwe tişt fêr bûm ji vê bernamê mala te ava şîrovên gelek têr û tijî bûn me jê fayde dît ez bawer dikim hevalê me jî divê çarçovê de şîrove dikin her hebin di demên pêş me demê ser mijarê cuda bernamê xwe bi vî şiklî bidomînin mala te ava hevala Behîce Ferîde Demîr gelek spas dikim. Spas bimînin xweşî de ji hemû temaşevanan re silav û hurmet. Mala te ava. Hevan no ji kerema xwe re tişta ku hûn dikarin bikin ji bo pêşxistina vê kanalê bibin abone bibin endam vê kanalê par vê bikin di hemî meydan û sahayên platformên medya civakî de êdî X dibe Facebook dibe Instagram dibe deverê dibin nava xwe de par vekin ya TikTok ez endamê TikTokê me TikToka min jî heye ama ez bikar nayînim Instagrama min heye bikar nayînim min ez jî însanekî pir ecêbim çima bikar nayînim nizanim ez hinekî wan aliye da dibe hinek xwe pêşixim hevalên fayde didin me hevalê ku dikarin alîkarî bidin me hene lê
از روی مناگره از زیده وان بدم خبتاندن جبر کو از گرک پشکری آبوری بدم وان جبر کو از گره کانال پیش بخم مثلا دو سه حواله مهنه دخوازن برنامه این درباره جواکی ده درباره خباتین کردان ایل اروپای ده هنکی وکی جوره که بلگه فیلم آمده بکن اما هنک bütçe لازمه حقیقتا حسان مرو درکه و نوچه پیشکش که پر مصرف چی نابه لی دما کو مرو بخوازه هنکی پیشخه و دمی مصرف عجایب تچه جمع لبندینه که وی قنال هنکی پیش بخن در دوره و کارساز دی از اجوره بیجم از متوازی تم ناگرم مادام که امجوی جوا کره خدمت ایتکن کارساز مد به هندک ایدی چت بیجن دستی خو وکن دستی آلیکاری درجه حواله می روزنامه‌گر بکن از بحث خاناکم ایمن شخصی پیدویم تنه اما حواله می روزنامه‌گر کد خوازن خدمتی بکن جواره پیدویوان با آلیکاری هه مرد تشکر سب که باشه مالاوی آوا هوانو هر هبن گلکس باستکم سبی امی برنامه نو به هفرابن دم باش